Di destpêkê de em ji wek rojnamevanên jinî yên Wargeha Mexmûrê serdegirtinên sazî û rêxistinên xwe yên ku li Silêmaniyê ji bo jinan xebat didin meşandin ku ji aliyê hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê ve hatin girtin, em şermezar dikin û piştgiriya xwe ji bo wan didin diyarkirin. Wek tê zanîn hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêmî ya Kurdistanê ji aliyê mafên jinan û ji aliyê ku jin xwe bi rêxistin bikin tu caran xebatekî wisa berfireh yan jî em bêjin berbiçav nedane meşandin. Sazî û dezgehên ku rêxistinên ku dixwazin jî ji bo mafê jinan û tundiya ku li ser jinan tê meşandin rake yan jî tune bike em bêjin ji aliyê wan ve tê girtin û tên rawestandin. Yanî ev jî dide diyarkirin ku hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê çiqasî li hemberî pêşketin û xebatên ku ji bo jinan tên meşandin li dijî wan in. Yanî dema em li hikûmeta Iraqê û Başûrê Kurdistanê mêze dikin Her ku diçe qanûnên ku ji bo jinan tên danîn her ku diçe zêdetir dibe û tundiya ku li ser jinan tê meşandin, qetilkirina wan. Yanî bi vê ve jî girêdayî rêxistinên ku ji bo jinan, mafê jinan kar didin meşandin dixwazin qepat bikin yan jî dixwazin rawestînin karê wan. Ev jî çi dide diyarkirin ji bo ku deng ji bo ku dengê jinan, rengê jinan yan jî mafê jinan ya ku yên ku ji bo jinan maf dixwazin Yê ku maf didin wan dixwazin binpê bikin û tune bikin. Yanî ji bo ku rastiya heyî, ji bo ku rastiya ku li herêmê tê meşandin nedin ji derve û nedin raya giştî qepat dikin û dixwazin tune bikin. Bêjin herî dawî ji mesela li Başûrê Kurdistanê rojnamevan hatin qetilkirin, rojnamevan Gulistan û Hêro Bahadîn hatin qetilkirin. Her wiha em bêjîn rojnamevan Silêman Ehmed hatiye girtin. Ev bû nêzî salek û nîvê hîjan di girtîgehên Başûrê Kurdistanê de ye. Her ku diçin yanî kesên ku dixwazin rastiya herêmê û mafê jinan yê ku tê tunekirin bide raya giştî tê hedefgirtin û tê kuştin yan jî tê girtin. Herî dawî jî şîrketa Gîzing Berbeyanê ku ev heft sal e ji bo Jin TV xebat dide meşandin û bernameyên jinan çêdike hat girtin yanê ev jî ji bo ku deng û rengê jinan yê ku li herêmê neyê dana ji derve û raya giştî yanê girtin. Em vê serdegirtinê wisa digirin dest ev polîtîka û qirkirinên hikûmeta Iraqê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û dixwazin bi van rêyan dengê heqîqetê, dengê rastiyê, dengê rojnamevanan taybet dengê jinan qut bikin û wê nekarin bi van rêyan jî deng û rengê jinan qut bikin. Yanî em ê her tim ji bo mafê jinan, ji bo ku rastiya herêmê were ji bo raya giştî were parvekirin em ê xebat bidin meşandin. Em herî dawî jî dîsa vê bûyerê şermezar dikin û em bang li hemû kesên ku mafê mirovan diparêze, mafê rojnamevanan diparêze, taybet mafê jinan diparêze em bang li wan dikin ku bêdeng nemînin û ji bo mafê jinan, ji bo mafê rojnamevanan bibin deng û rengê wan û ji bo wan xebatan bidin meşandin ji bo ku Ev bûyerên wisa dubare nebin. Destpêkê de serdegirtina şirketa Gizingî Berber em şermezar dikin ku ji aliyê hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê ve hatiye pêkanîn. Wek tê zanîn ne cara yekê ye li ser saziyên jinan de tê girtin. Ji ber ku dizanin jin civaka azad diafirîne. Ji ber wê çendî jî yekemîn êrişî jinan û saziyên jinan tê kirin. Wek tê zanîn li herêmên Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava bi rojane rojnamegerên jin tên girtin, tên qetilkirin. Gelek rojnamevanên wek Hêro Bahatîn, Gulistan Tara û bi dehan rojnamegerên jin ji aliyê dewletê ve, ji aliyê hikûmetên hegemon ve tên qetilkirin û armanca wan pêşîlêgirtina ronîkirina qetilkirinên jinan in. Elbette ku ev pêşîlêgirtin an jî serdegirtinan pêşî li me nagire. Em ê her karê xwe berdewam bikin û em dibêjin yek biçe wê deh bên şûna wan. Xweyî li saziyê xwe derbikevin ji ber ku eger bêdeng bimînin tê wateya qebûlkirina serdegirtinên wan. Eger vê tiştê qebûl bikin wê sibê tiştekî hîn mezintir û qanûnên ku jinê binpê bike û jinê tune bike wek qanûna ku zarokekî neh salî bikare bê zewicandin de wê qanûnên wisan derbêxin. Banga me ji wan re ew e xwe bêdeng nekin, piştgirî bidin saziyên jinan, hemû saziyên jinan ji bo ji ber ku ev saziyane kedekê pîroz ku hemû qetilkirinên jinan ronî dikin, hemû êrişên li ser jinan pêşberî civakê dikin. Bila xweyî li wan derbikevin û nehêlin ser de bên girtin. Wek rojnamevanên jin ên Wargeha Penaberan Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr em jî soza vê yekê didin ku xweyî li keda hevalên xwe, rê hevalên xwe derbikevin. Yanî keda ku û mîrasa wan yan ku ji me re hêlayî em hê bêhtir xurttir bidin meşandin.